Dem baş hevalên hêja, bînerên ezîz, temaşevanên delal. Îro wek hûn dizanin di programa Zoom de timî em kesnî xwedî talent, xwedî mewhîbe em wa dikin mêvanê xwe. Îro di xeleka me nî didwa de jî xortekî pir hêja û delal mêvanê me ye, xortekî dengbêj e, awazî wî hene, stranî wî hene. Em ê hêdî hêdî ji we re bidin xuyakirin bê ka îro mêvanê me kî yê. Delîl can, tu bi xêr û xweşî hatî ser rûpela magazîna kurdî. Spas, hûn jî bi xêr hatin. Saeta we xweş ser vî karê han. Saeta we jî xweş. Delîl, ji bo ku em wilo fedya xwe birevînin, belkî belkî întervîw wilo piçekî bi erebî dibê rehba wê heyî. Dikare ji me re behs bike bê ka Delîl ji ku hatiye û kengî dest pê kiriye. Ez Delîl im, ez ji Terbespiyê me. Ez li gundekî nêzîkî Terbespiyê dibêjinê Girdêmê Banî. Ez li wir çêbûm, min çûkaniya xwe li wir qeda. 13 14 salî ez hatim Terbespiyê, xortaniya xwe li wir derbas kir. Navê min Delîl e û leqeba min jî Delîl Êlînî ye. Êlînî navê Êlînî ji ber gelek pirs dikin. Ew jî gundê kal û yanî gundê kalkê min wa bû hêl Tirkî. Em tedî Erê bi eslê Kurd em eslê me em Kurdê Tirkî ne. Em malbat em ji gundkî bûn navî Êlîn bû. Bavê min got bira bi navê te Fenî bê. Êlînî bavê min kir. Yanî tewsiya bavê te bû ya. Xwedê wî ji te biparêze û înşallah emrê wî na û temenê wî dirêj be. Delîl hezkirina muzîkê. Yanî ez bawer im bêguman hezkirina muzîkê di dilê Kurda de heye. Em miletekî piçkî bextewar in, miletekî piçkî wilo dilê me timî bi ser hunerê heye. Hezkirina hunerê te ji ku girt? Hezkirina hunerê Sual ke xweş e ez ez nizanim kengî min çavê xwe vekir min distira ya çawa min distira belkî min bi dizî ve belkî ez û hevalkî min yekî meselen gelkî em 24 sed hev dûre bûn belkî li malê li qurçikê em belkî me fedî dikir civata wilo Erê. Min kengî bêhtir min derxist wextan bûn sefê diha yazdeha li medresê bi xortara em piçkî wilo bîrewer bûn me got tişkî ne eyb e yanî em distirên em tişkî xelet nakin. Û li wir hêdî hêdî stranên çêbûn awazên çêbûn belkî şolê şeş heft stranên çêbûn heta berî 2019 min got çima ji hemka ji xwe nakim albomek. Min ji xwe kir albomek min navê kir rojên berê. Şola heft strana heşt strana ne. 2019 me hemû xilas kir. Me hemû daxist. Te hewl da te albomekê çêkî. Ev tiştekî piçkî balkêş e rastî. Milet timî wexta ge ge dibe hunermend miletê me çawa di hunerê difikire ew kesê ge ge distrê delê. Nabê ew kesê arşîfa wî heye ew kesê resîdî heye. Em ê ana hêdî hêdî bên ser vê xala han em ê ser bisekinin. Ez dixwazim nas bikim kengî cara ewil te ser sehnê stira yan jî te cîkî di ge gelek milet li te bihîst. Min timîl wek min gotî bêhtir medresê min gelek distira bes ew em karin bê heval bûn hemê li cîkî wek tu bê a min cara pêşî ez bexwer min daweta xwe stira daweta xwe min stira berî wê min tavêt ser min gelek ser Facebook min datxistin ez û xort mê bistrên temborê min daxist ser Facebook bes ji pêl gelek ava ez bexwer min roja cara pêşî daweta min bû. Tel daweta xwe stira. Ya û şê xweştir çi heye gavak însanek ji hunerê hez bike û hunera xwe di roja daweta xwe de derxe. Ev em em jiyanek xweş ji te re jî û ji hevala te re jî dixwazin û em bihêvîne wilo ev fursat xweş be her kes karibe daweta xwe de xwe derxe. Ev ev tiştekî balkêş bû. Ma ne bes e dunyayê Çi dîte ji mêr hêlayê Min bi sehş gul û derda Xwîn vî canî nemayê Bes rojê min tarîka Hava çava bi girîka. Rehme. Mînakê vî canî ka carekê min re nayê. Belê gelî temaşevana gelî bînera em ana jî dîsa bi we re ne li gel hevalê Delîl Êlînî. Hedefê min ne ez bigihim ez bibim xweş e yek bibê hunermend gelek xweş e bes ên bêhtir Ez hez yanî hejîkirina min ji hunerê re û ji strana re ji muzîkê re hişt ez bistrênim. Min çima albûm çêkirin min stran min daxist min got çêtir e herim. Yanî wextan hat îro tu stranê xwe nebêjî tu danaxê ser Facebook, Instagram tu nesecilênî 10 sal, 5 sal, 6 sal, 20 sal wê herin. Erê. Min got zê ji xwe re bikim albûm, zê bistrênim. Mesela min ji Ez disecilênim û ez mesela min ev e bes dawin danebin. Lê bêhtir wek min gotî hedefê min ji hunerê ez hej hunerê dikim. Hezkirin e. Hezkirin e. Rastî ji vê gotina delîl xweştir tune bû. Hezkirin awaya serek e di her warê cîhanê de û di her warê hunerê de. Tu çi hunerê hez bike gerek tu tu perçakî ji jiyana xwe bide wê hunerê. Delîl jî ji min wilo digot, digot ez ji hunera xwe hez dikim. Bela albûm te got min çêkir ji bo ku stranê min winda nebin, stranê min nerin. Rastî delîl mixabin di vê dema dawî de gelek hunermendê navdar jî Heqê wana hatî xwarin, mafê wana gelekî çûyê. Sebeba çi? Sedema vêna jî miletê me tên strana dibêjin nizanin xwediyê wê kî yê. Evaya piçkî yanî gerek milet ha jê hebe. Ez destekê didim te û ez ji te dibêjim gelekî saet xweş. Delîl ev çend salê te tu li Ewropa dijî? Taliya 2010 bû, taliya 2011 bû. Ahirim taliya 2011. Zû da hatî. Piçekî a. Erê. Heft sal, heft sal, neh sal, heft sal. Aferin, tu delîl tu di jiyana xwe nî rojane de. Te got muzîk kêfa min jêr tê, yanî hobî lo wek yanî eynî lo. Tu di jiyana xwe nî rojane çi dikî? Ez ez helaqiyê dişixulim. Ev şolê 6 sal ez helaqiyê dikim. Li Ewropa berî wê jî te dît hayîn bûn û heta me heq sta heta me piçekî xwend. Sibaha zû radibim diçim şixulê xwe heta saet 6. Û ev stranê çê jî dikim haka rojka Septê me bêjin. Êvarî bisarim belkî strankê ji xwe tişt na mesela strank çêkir bêz awaz dikim ya awazek hebê strana gotina çê dikim. Her ew rojê yanî ew jî got yek wext hebê carna jî te dît aîla mezin a du zarokê me hene. Xwedê baş te bihêle. Spas. Divê ez wextê xwe bidim wa jî divê ez wextê xwe bidim şixulê xwe jî. Heka wextek çêbû ez didim muzîkê. Baş me behsa muzîkê kir. Çira tê wilo ger em em stranekê ji dengê te guhdar bikin wilo tiştekî giti diyarî magazîn bikin. Ez ê strana xwe bêjim strana min îtalî piştî albûmê min straneke dî daxist berî dem Hisêm hebû ser dinyaya wilo 2020 min got ev stran jê re baş e. Ez diyarî we hemika dikim Fermoka. Yusuf Ronî Alvîn. Alvîn. Ma ne behsa dinyayê û çî dîte ji mir hêlayê Min bese hişkil û derda xwîn vî canî nemayê Bes rojê min tarîka û hewva çava bigirîka Rehmekê vî canîka carekê mire nayê Bes e dinyaya betal bes dilê sîr binal Ev kula re bûm heval, bin derdara mamekal. Hêstir nama dirjê xwîn, ji her du çavê xemgîn. Hêviyê mayî firîn, kêfa ji dil windayê. Peyv derda derman nake, hêstir mir ya. nakin Lê êşa xwe winda nakim Lê belkî her ber bayê Me ne bes e dinyayê Çi dîte ji mir hêlayê Min bes e ji kul û derda Xwîn vî canî nemayê. Wey gelek spas gelek spas hest û destê te sax bin. Spas. Ev stran ez bawer im ji gotin û awazê te ne te got. Çi xweş e gava gi însanekî wilo hest nazik ji xwe re dinivîse û ji xwe re awaz jî dike. Te ev tomar kiriye yan jî hîn? Min tomar kiriye min 2020 de xist. Wilo sal ke wilo bû min xwest ke wilo ser dinyayê bêjim. Wallah rastî te te heqê dinyê dayê. Timî jî însanê berber bin yan jî kuafêr bin. Wilo hestekî nazik bawayê. Carna Ez jî wek te ma. Ez ê derse ha. Carna ez dişoxilim ez porê çêdikim. Tiştek tê bîra. Stran. Ez çim deynim wilo li mêzîn lê çi ya dê şokî me. Tiştek wilo gotin nexweş tê ez deynim. Çi gotina enteresan yanî zibûnê xwe disekinîne ji bo ge ser hunera xwe bisekine. Got çû çû gotina xweş got çû. Rast. Nema çiqa pê bifikirê tê zanibê çi bû bes nema zanê sed sedî ew bû. Rast. Divê tiştê hat ji dil derkevê digihê dil. Rast. Deynî. Sed sedî. Delîl ez ji te re dibêjim wekû hunermend. Yanî tu dibêjî ê me bêtir ji min re hobî ye lê ez te dibînim projeyek hunermendek nûhatî dengxweş. Zaten tu ne nûhatî bes tu yanî wek dibê sosyal medya heqê geleka xwariyê mafê gelek dengxweşa xwariyê. Projeyê te nî di pêşerojê de çi ne? Di pêşerojê de bi ra ez ser xweş e rojekê bê hunermend. Niha te got hunermend saet xweş spas. Ez nabînim ez hunermend im belkî ez dixwazim bibim hunermend. Tişkî gelkî xweş e. Bes bêhtir ez êdî se dobare kim ez jê hez dikim ez hez dikim bistêrim. Tişkî dî xweş e Te hedef te hedef dane niye. Hedef Xweş e wexta hopî rojkê hopiyê xwe yek bike hedef dibê wek zor, dibê wek bargiranîkê, dibê wek şixulkî. Erê. Xweş e ku yek hopiya xwe wek hopî lê mêzênî rojkê xweş e tu pêş kevê gelkî xweş e ne tu yanî her we divê yek ne bihewlênî baştir bê baştir bê bes yek nekê hedef wexta ji ber hopî yani zanî hopî a û xweş e ez hes dikim. Erê. Ez Ê de tu dibê cudabûn di nav hobî û û yanî hedef de yan jî wek dibêjin ew ew nerîna dûr di nav wa de cudabûn heye. Got ji ber nerîna dûr ez nikarim bêjim. Belkî ez dixwazim bibim ne hunermendkî gelkî mezin. Ew xelk wê çi bêjî. Êm ez dixwazim ez hejê dikim ez distrênim. Ez dadixim ez dixwazim tişkî bes ez nikarim bêjim ez hunermend im ez ne. Bes nerîna min yanî tiştê pêş pêşerojê xweşek bê tiştê mezin. Te Bes ez bêhtir nadênî pêşiya xwe ez bêhtir hopî ye. Te mijar nînû mijar nînû wek stran wek klîp te hazir nekirine. Ji xwe îro min hatin demeke gelkî nêzîk stran kedî min daxistiye ew ser qelena ser bêhtir qelena ez karim çorîkayê ji wer bêjim wilo Wek xortek hiş keçikekê dike, pirs dike lê kî ye, çi kes e, jê re dibêjin keça şivan kî ye. Ew jî çê malê xweş dike, keça şivan e û diyayê bi qelem nizane û ha ez ê îşe mêvaneyê bin jê bixwazim. Diçê dimêzênê keça yekî têr e, piçûka heft bira ye û neya min e xuya ye û şensê min reş e bela ye. Ha çorî te wilo. Dikarî ji me re Perçakî jê bêje tu diyarî me bike wilo wek yanî însiklûsiyê to yanî hesrî tu bide me. Ser çavan. Ez ê ji belkî ne ji pêşî ve ez ê ji dawî ve herim. Tu ji ku rehet bi dikare ji wir dest pê bike. Piştî vê ca min çorîgayê ji wer got. Piştî tu çê dimêzênê keçayekî axa ye û piçûka heft bira ye min got Xor dibê ne ya min ne xuya ye şensê min reşa bela ye. Ez ê vê ca ya dî bêjim. Erê. Tena tena vegeriyam xwestin qelen ne giran. Bo çi bextê min waya ji evînê westiyam Wek hemû evîndara weskîna qelen dikişînim Ka mezin û zanê me û rabin ji nav me hilînin Min ew dî cara ewil li wê çolê li binya gir Xwezîm nedîba ew gul neberdaba dilê me vkul. Aferin ji te re û her bijî. Ez bawer im wê ev stran cihê xwe bistîne. Ev strana han di magazîna kurdî de wê bela bibe bi şeklekî bi taybet û em ji vir ban dikin ji magazînê em piştgirtiya kesên wilo dikin. Em timî Zoom me çêkiriye ev programaya bi taybet ji bo kê ye? Ji bo van kesa ye. Kesê gi talenta wî hebe kare ji me re bêje wek em hatin ba Delîl em ê herin ba wa jî em ê bibin mêvanê wa jî êg em nikaribin bibin mêvanê wa jî em ê materyalê wana bigirin em ê vîdeo li bendî wa bin bira vîdeohatê xwe ji me re bişînin û em ê piştgirtiya wa bikin û em ê piştgirtiya te jî bikin Delîl. Saeta we xweş karkî pîroz e min dixwest bêjim. Belê em giyan Hêdî hêdî dawiya xeleka xwe lê berêk em xeleka xwe ber bi dawî bikin gotina delîlî dawî. Ji bo magazîna kurdî çi ye? Çi tu çi hêviya di magazînê de dibîni û tu ji van ji vê grûpê re ji vê ekîpê re tu dibê çi? Bi rastî saeta we gelkî xweş hûn karkî bi ra pîroz dikin. Hûn beşdarî hûn hatin ez gelek kêfxweş im ji Hollanda hatî xort ji ji Latsin ji saeta we gelkî xweş hûn tişkî ji me re dikin bira şixulkî yanî karkî gelek pîroz e û ez serkeftinê ji we dixwazim saeta we xweş. Gelek spas li gel va gotinê xweş ji hunermendê nû hatî re hunermendê dengxweş. Delîl Êlînî û em dibêjin û ban dikin bi navê xwe û navê grûpa xwe deriyê magazînê ji wer vekiriye programa Zoom a we tevayê li gel silav û rêza û bimînin di kêf û xweşiyê de.